Wê rojê min li vîdeoyekê temaşe kir, helbestvan û romannivîsê Kurd Giryan Seyro ku ji bajarê Girkê Legê ye vîdeo klîbeke pir xweş çêkiribû. Ne stran bû bêguman, beşek ji romana xwe kiribû vîdeo klîb û dixwend. Navê romana wî Gornebaşan ez bi saxî xwarim, ev navê romanê ye û Ew kiriye weke klîbek jî bi rastî mirov hez dike lê gudarî bike. Hûn dizanin gelekî kêm vîdeo klîbên bi vî awayî têne çêkirin. Piraniya vîdeo klîban stran in, reqs in. Lê Giryan tiştekî ciwan û cuda çêkiriye. Ew berê wî li Zanîngeha Firatê li Dêrezorê beşê kîmya dixwend lê piştre şer çêbû dev ji xwendina xwe berda neçar bû koçberî Almanya bibe. Ew niha li Almanya xwendekarê zanîngehê ye li Bochumê. Ka li Gornebaşan ez bi saxî xwarim ku beşekî ji romanê ye hem jî navê romanê ye temaşe bikin, gudarî bikin gelekî ciwan e bi rastî. Gornebaş Hêj zarokatiya xwe ve min gotina Gornebaş dibihîst û min nas nedikir û nedizanî bê çi ye. Dêwa, ajela, lawira, serkirêneka, li ku dijî û çima navê wî bitirse? Çima gor bi navê wî ve ye û çima nebaş? Gor nebaş ka çi ye û çawa avis dibe? Hê jî tirsa ku diya min dixiste nava min de û zirtên ku bi hatina gor nebaş li min dikirin di nava min de ne. Û hê jî Ez qelenê derengiya hatina wî didim û hê jî navê wî min ji nava min ve dihejîne. Giryan Seyro helbestvan û romannivîsê Kurd ji Almanya ji bajarê Hernê li gel min e. Giryan tu bi xêr hatî. Dest xweş bi rastî te tiştekî xweş çêkirî. Kêfa min gelek jê re hat. Navê romanê ji çi hatiye? Gornebaş çi ye? Giryan. Êvara bi xêr mamoste. Spas ji we teva re li ser dana vê derfetê di destpêkê de. Ev xwe gornebaş ajelek e, ajelekî ji texlîta rovî û kûçka wa ye. Ajelekî bi xwe bêhtir hatiye naskirin ku bi xwe ajelekî efsanewî ye. Ji ber ku kêm cara tê dîtin, kêm cara kesa dîtiya, kesê temen mezin belkî kes na ji wa dîtibê. Karê vî ajelî bi xwe çi ye dema ku mirî dimirin ew derbasî gora dibe û laşê miriyan dixwe. Ev ev karê ku gor nebaş pê radibe û ji ber wê yekê jî xwe navî wî xwe ji vê yekê hatiye gor nebaş yanî ji ji vê yekê hatiye navê gor nebaş. Tu bawayekî wiha te navê romana xwe jî kiriye gornebaşan ez bi saxî xwarim. Mebesta te jê çi bû te dixwest çi bêjî? Çima gornebaşan tu bi saxî xwarin giriyan? Ew bi xwe mamoste naveroka romanê bersiva vê pirsê bi zelalî dide. Yanî ew xwe jî çîroka ger derfet hebe çîroka yanî bi kurtayî çîroka romanê bêjim ew serpêhatiya ciwanekî Kurd dibêje ciwanekî ku xwe ji xelkê Rojavayê Kurdistanê û li Ewropa dijî û maye dîlê zarokatiya xwe zarokatiya wî tim ber xwe ve dikişêne û her wiha tirseke mezin jî heye ji tu tirseke mezin de dijî ji pêşerojê û ji waqi'ê ku li Ewropa rastî tê û her wiha rastî çîrokeke hezkirinê çîrokeke bi rengekî cuda tê. Ji wê yekê ew hest dibe ku tim rojane gornebaş wî dixwin. Lê gornebaş xwe normal miriya dixwin lê ew hest dibe ku ew hîna sax e bi tevî ku gornebaş saxa naxwin, nikarin bixwin lê yekî sax dixwin. Belê. Te li kêleka romanê helbestan jî dinivîsînî? Belê. Bêhtir helbest ji bo te xweş in yan roman? Destpêkê de bi xwe bêhtir kêf bêhtir ez bi helbestê mijûl bim. Helbesta kurdî, nemaze jî helbesta nûjen. Ev mesela romanê jî mamoste ji neçarî ez wek ez hest dibûm ku ez rastî hatim ev roman romana di doyê ye. Romana yekê di 2019 de min çap kir romana Sûriyekan. Ev anha jî a di doyê her carê dibêjim ez xwe dema romanê dinivîsim ji ber ku roman şert û mercên romanê cuda ne ji şert û mercên helbestê. Helbest belkî bêhtir mirov dikare bêhtir rojane helbestê binivîsîne lê di heman demê de roman bi xwe. Yanî mesahetekê dê ê nivîskar bêhtir dikare tê de yanî wek deryayeke bêhtir mirov dikare tê de avjeniyê bike. Bo min helbet xwe ez baştir dibînim, xweştir dibînim ji romanê lê roman jî bi xwe yanî jîngehek din e, cîhanek din e. Cîhana romanê jî bi rastî cîhanek gelekî xweş e nemaze jî piştî van her du serpêhatiyên han, her du tecrîbê ku bi min re derbas bûyî dibînim roman jî ku yanî tiştekî pir baş e. Tiştekî din min meraq kir mesela nat li Ewropayê gelek kes dibêjin dema ku yek koçberî Ewropa bibe mecal mesahet fereye ku yek dikare hunera xwe ya romanê ya helbestnivîsandinê bi pêş xîne bi rastî ew haye yan jî jiyana koçberekî li Ewropa ne ewqas rehet e ji bo ku bikaribe romanên baş û helbestên baş binivîsîne? Ewropa mamoste bi giştî yanî kurt kurtayî ez te bijim Ewropa goristan e ji bo hemû afirêneran ji bo hemû talentan. Ewropa Ewropa li Ewropa trênek heye heger ew tu jê nemênê ew ê ji te bimînê. Heger tu negihiştî wê trênê ew trên wê derbas bibe. Li va welata ew qasî guh nadin va meselê wêjeyî û meselê hunerî û meselê ez tembûrvan im û ez helbestvan im û bi giştî jî li vê derê jiyan sar e. Yanî her tişt ber destê mirov a, her tişt delîve û derfet hene mirov ku pê ku pê bijî û xwe pêş bixe û armancên xwe bibê serî. Lê bi giştî bi ev mesela ku em bêjin wela filan kes li Ewropayê bêhtir dikare binivîsêne ev mesele qet ne rast e û bi dehê nimûne em hene mamoste tu jî wa baş nas dike û temaşevan jî wa baş nas dike piştî ku gihiştina Ewropa heta ew dema ku li welat bûn bi çavekî mezin xelkê li wan dimêzan bes piştî ku gihiştina Ewropa bi rastî rastî binkeftin û şikestin û têkçûnê hatine ew jî ne ne bi hemdê xwe bê hemdî xwe ji ber wê yekê li va welata mesela ez bêjim yanî ez ana yekî Ewropî re yekî Elman re bêjim va min helbestek nivîsandiye wê serê xwe bihejêne jêr ne ewqas ne giring e belkî jêr giring e min çiqas darîbe dane min çiqas ez girêdayî yasayên vî welatî me lê ev qas meseleyê ne jêr qet ne giring in bi rastî ev ev nerîna min e ez ez wilo vê Bürokrasiya, bürokrasiya Ewropa bi taybetî Almanya li Almanya bürokrasî gelekî li pêş e dihêle ku nivîskarek romannivîsek ji ji jiyana xwe ne rehet be. Giriyan kê piştgiriya te kir? Em behsa Ewropa dikin berî Ewropa û piştî ew yanî berî Ewropa û dema Ewropa. Kî li pişta te bû? Bi giştî malbata min pişta min girtine yanî bi tevî ku bi xwe nexwendevan in bi xwe nexwende ne bi xwe kes ne vê va meselê rewşenbîriyê û çandiyê nizanin hemû hûr û gur mezin piçûk li gor xwe teva piştgiriya min girtiye û bi pey wê re ez xwe endamê partiyeke Kurdî bûm yanî berî 15 sal hîna endamê partî me berî 15 sala di wê partiyê de mesela zimanê Kurdî û peydakirina pirtûkên Kurdî û mesela Kurdayetiyê bi giştî wek dareke ku li ba mirov hebe wan camê re saeta xweş mala ava av da her wiha îro roj li Ewropa ez bawer im pir dost û heval û hene ê ku piştgiriya min dikin, ê ku li min guhdar dikin, ê ku rexna li min dikin, ê ku bi tişta dirist ji ya şaş nasî min dikin. Bes berî her kesî ez te dubare dikim û tekez dikim ku malbata min. Gelekî spas mala te jî ava û mala malbata te jî ava ku alîkariya te kirin. Giryan Seyro romannivîsê Kurd ji Almanya ji bajarê Hernê. Mala we jî ava be. Spas we temaşe kir û bi xatirê we.